Gelî bisilmana Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem wesiyetekê li me diketin û di hedîsekê de dibêjîtin Ekthirû min zikrî hadimil lezzat. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem me han detin ku em gelek bîra xwe li mirinê bînîne ve. Diyar e mirin tiştekê gelekê bi fayde ye wextê însanê bisilman bîra xwe lê tînte ve. Ji ber hindê jî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve selleme got, Ekthirû min zikrî hadimil lezzat. Hîn gelek bîra xwe li mirinê bînine ve. Belê gelî bisilmana ev mirine heqîqetek e ku kesek jê derbas nabîtin û kesek nîne ser riyê erdî înkara vê mirine hev ketin. Kes nîne bêjîtin ez namirim û dê mîn me sax. Bisilman û kafir hemî îtîrafê vê heqîqeta hediken ku rojek dê hêtin dê ruha te ji cesedê te hête derê û dê beref layê Rebbil Alemîn ve biçî. Rojek dê hêtin ev mirine he Dê te jî girîtin. Qul innel mewtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulaqîkum. Ew mirina hîn jê direvin, ewa hîn hez neken bînne bîra xwe, ewa hîn karî bû vê mirina he neken, ev mirina he dê gehî te hewe. Ev mirina he rojek dê hêtin dê bi serê te hêtin. Belê gelî bisilmana Rabbil Alemin bû me wesif diketin wextê Mirin ser însanî de tête xwarê. Wextê ku lehezatê dîmahî kêne. Kella îza belegatî teraqiye ve qîle men raq. Wextê reha însanî digehîte ger ya însanî û hefka însanî û xilas dê reh derkevîtin. Ve qîle men raq. Evê dewrûberê te Dê gazî ken, dê bêjnê kanê bila êk bêtin û pê ve bixînîtin. Çinkî esbabê zahîrî neman, dixtor neman, hemî ceribandin. Hemî esbab girdine ber belkî ev kesê hev zivirî tevev dinyayê û nemirîtin, bes çi fayde naketin. Dê çin hewarê dixwe bo lay Rebbil Alemînî ben û Quranê pê ve xînin da belkî Rabbî teve û nemirîtin. Weqîle men raq kî heye ser vî kesê hev xînîtin. وظن أنه الفراق یقین دê بۆ vî kesê heçê bîtin û xilas ku milne û dê melaîketa bînîtin wextê tên û da reha wî bikêşin yê ser cihê xwe keftiye ev kesê he neşêtin xwe bi liv livînîtin melaîketa dibînîtin û û tu nabînî ev ê li dewrûberê tu rêniştî ha jê nîne ev kesê he dê beref lay Rebbil Alemîn veçîtin وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق. Ev kesê te dê pêt pêt wî bine cût dê dikifnî alînin evî kesê he ev kesê he dê rih jê derkevîtin û pêt wî nalivlivin. Îlâ rabbike yewmeizînil mesaq. Heger piştî vê milne hegelî bisilmana însan wekî pîşekî û pelexekî çûba û çi hesab bû nehatba kirin bila Bila însanî hizra xwe di vê milnehe de nekiriba û xwe hazir nekiriba bo vê milnehe. Belê ya mezin ew e îlâ rabbike yewmeizînil mesaq. Wê rojê tu dê bo layê Rebbil Alemîn ve heye birin. Wê rojê dê çi ye? Di rojekê de ku êdî emel xilas dê qeter bîtin. Êdî piştî ev lehezatê tev serê te tên, êdî peşîmanî faydê te naketin. Piştî ev lehazate bi ser ser serê te de tên, êdî xilas tu neşê emelekî bikey. Fela yesteti'une tewsiyeten ve la ila ehlihim yerci'un. Neşên wesiyetekê bikin ev kesê te vê re nagehin. La yestekdimune sa'eten ve la yestexirun. Ebeden ew lehazate bo te hatiye nivîsîn ku filan rojê dê mirin bi ser te de hêtin. Lehzekê jî ew wext nahête paşê xistin û pêşê xistin. Ew deqîqa hat ku mirina te tê de yê hatiye nivîsîn dê di filan deqîqê de mirî û filan saniyê wê rojê dê mirin gehîte te û melaîketê mirinê dê li defteyê hazir bîtin û wê rojê peşîmanî faydê te naketin. Rebbil Alemîn bo me vê jî behs ketin û behsê peşîmana diketin. Hetta îza caa ehedehumul mewtu qale rabbî irciûn. Wextê êkî ji wan mirin bi ser de hata xwarê dê gazî ketin Ya Rabbî tu min bi zivirîne ve. Ya Rabbî tu min bi zivirîne ve dinyayê ez ê peşîman im. Boçî bi zivirî te ve dinyayê dê bêjîtin leellî e'melu salihan fîma terekt. Belkî ez wî emelê salih bikem yê ev dike min terk kirî. Ev emelê salihê min pişta xwe dayê da êdî xwe bi vî emelê heye salih ve mijîl kem. Da dest bi emelê salih ve bigirim. Belê faydeyên wî naketin. Kella inneha kelimetun huwe qailuha. Rebbil Alemin bêjtin nexêr. Ew axiftineke ew ê yê bi xwe dibêjîtin. Çi hesab bo axiftina wî nahêne kirin. Wextê ew lehezata mirinê bi ser te de têtin, her hîviya xwe ziya bixwaze, her dua bike tu naziviriye ve ebeden. Eva berî hingî te kirî ji emelê salih, ew hinde pişk û bala te ku dê li qiyametê bixwe dê diriye ve û dê encamê wê wergirî. Heke te emelê salih nekiribîtin berî vê mirina he êdî faydê te naketin. Leallî e'melu salihan fîma terekt kella inneha kelimetun huwe qailuha ve min weraihim berzexun ila yewmi yub'athun. Berzex ya heygelî bisilmana piştî vê mirina he ku jiyana qebrî ye û jiyana evê qebrê he dê dest pê ketin ser însanî û piştî hingî dê însan rabî teve bo roja qiyametê. Vêca berî ev lehezata bi serê te bên gelî ey birayê bisilman tu bi zivre ve û tewbe bike. Tu muhaseba nefsa xwe bike bi zanekanê tu ji wan kesanî evê dê peşîman bin sera terkkirina emelê salih yan tu dê xwe ziyara hêlî qeddîmûnî qeddîmûnî wextê te dane ser darbestê û te diben Tu dê ji wana bî evê dibêjin qeddîmûnî qeddîmûnî min berev qebrî ve ben min berev wê ve ben eva ku Rebbil Alemînî bû min hazir kirî dizanîtin û bi çavê xwe dibînîtin piştî mirina xwe ku dê berev xweşiya ve rêkevîtin ev kesê he yan dê ji wana kes wan kesan bîtin evê dibêjin ya weyleha eyne tezhebûne biha weyl bû vê nefsê bîtin hîndê kî ve ben. Zanîtin dê berev qebrekê teng û tarî û tijî ezab ve hête birin. Zanîtin dê berev roja qiyametê ve çîtin evî hind emel nekiriye ku faydeyê wî biketin roja qiyametê. Ji ber hindê dê weyl û hewara bi xwe xwazîtin.